Bi vê pêngavê ku ev rike avahiyên nû yê Konsulxaneya Amerîkayê li Hewlêrê tête vekirin, peywendiyên dîrokî yên Herêma Kurdistanê digel Amerîkayê berevkî ve çin ez digel birêz Hoşeng Bawanî şirovekarê siyasî yê taybetê Kurdistan 24 em dê biheskîn. Mamosta Hoşeng tu gelek gelek bi xêr hatî. Cara li destpêkê bû çî Hewlêr wekî avakirin û evroke jî vekirina mezintirîn avahiyê Konsulxaneya Amerîkayê li ser asta cîhanê. Belê. Spas kak Jivan. Evro rojeka girîng e di dîrokê de, dîroka gelê Kurd. Silav li gelê Kurd, silav li hikûmeta Herêma Kurdistanê, silav li kabîneya ne bo destkeftên wê yên stratejî. Rastî. Egerên vekirina an egerên destnîşankirina Hevlêrê bo vekirina binyatnana mezintirîn konsulxaneya Amerîkî Komeka egerên girîngê tên. Egerên aborî hene, egerên siyasî hene, egerên êmnahiyê û seqamgîriyê hene, egerên peywendiyên mukumên mabeyna Herêma Kurdistanê û û hikûmetê wekî hikûmet hikûmeta Herêma Kurdistanê û desthilata Amerîkê heye ku wekî şirîkekê yanî hevpişkekê stratîciyê dûmdirêj peywendiyan bi hev re digetin û wekî peyman yekê hawpeymanekê negor bo ayîndeyekê nêzîk û dîr helsûkewtê li gelê dikin. Min divê tişte amaje bi tiştekê bikem boçî Hevlêr û boçî ev konsulxaneye ser vî astî. Eger em piçekî zivrîne dîroka ya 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 sedeyê bîstê sala 79ê Min divê bîra gelek xelkî bînim. Wextê şorişa gelê li Îranê çêbûy û şoriş şahê Îranê nemay hate herifandin. Komeka qutabiyên kedgutên peyrewên îmamî Konsuliya Amerîka hate desteserkirin û girtin û dokûmentên wê. Ev ezmûna tal, ev ezmûna dijwar di dîroka konsulxanegeriya karê diplomasî Î Emerîkî deverê de bi wa bûbû ezmûnekî dûmdirêj, bi wa bû di ezmûnek ku hizra xwe bikin careka dî şwênek cihekê cografiyê, siyasiyê amin yê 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 seqamgîrê pir êmnahî destnîşan bikin ku ew jî Hevlêr e. Seqamgîriya Hevlêrê çi ye? 2003 wê ve eger tu sehkeyê Hevlêrê, Hevlêr Seqamgirtin û bi êmnahîtirîn bajêr li ser ta serê Iraqê. Nek tenya li Kurdistanê, Herêma Kurdistanê. Li ser ta serê Iraqê ku Amerîka bişêt bajêrekê pir êmnahî û pir seqamgîrî da û bi asayîşî ve bişêt karê xwe yê diplomasî ku karê taban konsulxane bû karê diplomasî ye. Karê xwe yê diplomasî biyavên piçir piçir da biyavên cuda cuda da encam bidet Hevlêr e. Û Hevlêr rû yanî ji aliyê cografiyê ve navendeke an merkezeke nêzîke li deverê hemiyê ya nêzîke li Enqere ya nêzîke li Tehran ya nêzîke li Dîmeşq ya nêzîke li Bexda ya nêzîke li stratîciyeta Xelîcî Kendava. Ev cografiyeta Hevlêrê jî ya wekirî ku serincê Amerîkayê rakêşît bû vekirina vê konsulxanê bi vî şêweyî û vî halî. Gel. Egerekê dî. Wekî avahî. Belê. Yani wekî em behsê mezintirîn avahî dikîn bo konsulxanê yani şûlê konsulxanê diplomasî pêtivî bi avahiyeke hindê mezin e yan babetiş avahî mezintir e. Belê ekîd. Ekîd mesela avahiyê û vekirina avahiya mezin vî dereceyê kak ji va. Yani em lazim e pênasekê bikeyn bo mezintirîn yanî konsulxaneya mezin mana wê çi ye? Konsulxaneyê biçîk yan ev nûêneratiyê taybet karekê dikin ser astê bajêrekê, ser astê navçeka mehdûd. Bes eger bû navê wê bû konsulxaneyaka mezin yan gewretirîn konsulxane ev e karên cuda cuda dike min amaje pê kir. Melefên cuda cuda Babetên cuda cuda li vê re dê bi rê ve çin. Melefên aborî bi rê ve çin, melefên serbazî dê bi rê ve çin, melefên rewşenbîrî û ew ê dî dê rê ve çin. Girîng e em em amaje bi tiştekî dijî bikeyin rastî. Amerîka di siyaseta xwe ya nû de sebaret Rojhilata Navîna nû hizreka nû nû a zirînî Hizreka nû behs kir. Ew hest dikem vê fetrê vê va çend deheyê borî de Amerîka giringiyê bi netewan dide. Girînga bi hikûmeta nade vê fetrê. Girînga bi neteweyên Pêkhateya neteweyî ya girînga pêkhateyên neteweyî dide. Kurd in, meselen ba bilên Turkman in, Aşûr Kildan in, Cerkesî ne, meselen Elewî ne, Dirûzî ne, Lorî ne, ev ne ev hemî neteweyên ku di menteqê de dijîn. Yanî mirov îhsas dike ku Amerîka di vê fetrê de va çend deheyên civakê girîngiyeka taybet va netewa de zêdetir bi hikûmeta ne. Yanî babet navçeyeke coğrafî jî mezintir e. Ev e ne bi tenê bo Herêma Kurdistanê belku bo her bo bo herêmê bo Rojhilata Naverast jî hemî giring e. Yani ji sinûrê qunsulxaneyekê mezintir e heta balyozxane û mezintir jî eger wisa bin. Yani em şeyin pênaseka dî bû vê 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 pêngavê bikin ev vê ev bînata ku ew hatiye. Yani dîtina min Ev konsulxane dê bîte derazîngeka nû, derazîngeka yan ya stratejî ya nû bo dubare darêştina sîstemekê nû. Ev merkez e, ev navend e dê bîte ew ku ku bişên sîstemekê nû menteqê de, Iraqê de jî û deverê de jî sîstemekê jiyanê, sîstemekê hikûmraniyê nû di menteqê de ev dê bîte ev derazînge, dê bîte merkezekê stratejî vekolîn. Merkezekê stratejî bû vekolînê çawa bişên sîstemekê nû, destelateka nû bînne vê menteqê bişên. Ya Rojhilata Naverast giştî. Belê şêwekê giştî. Bo Herêma Kurdistanê dê çi qazanc hebe? Belê bo Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê ji bîr neke wekî jeopolîtîk cihekê em hem amaje pê dikin ku seqamgîriya hey, hikûmeteka hey ku rojane karî ser pêşvebirina barê jiyanê û jêrxanên aborî û jêrxanên medeniyên daniştwana herêmê diket ev yek. Ya duwê jî herêm xwedana îhtiyatek yedekeka gaz û neftê ye ya gelek ku cihê serincê welatên deverê ye, cihê serincê zilhêza ye. Ev yek ji egeran e ku em dişên îstîfade va peywendiyên Yên duqolî digel Amerîkayê bibînin ke peywendiyekên negor û Madem te behsê yedekê neft û gazê kir, renge jî gelek layanê dijî Amerîkayê li navçeyê pêêşa bin. Konsulxaneyeke bi vî şêweyî bête vekirin, wekî senterekê diplomasiyê bi Rojhilata Naverast ji ber hindê jî tête gotin. Heta ev hêrişên li ser Kormor jî hatine kirin wekî asteng bîne ji bo karekî wisa neyête kirin. Rast e pêkvegirêdanek heye yan jî du babetê jî cuda ne bes wextî pêkvegirêdayîne. Ekîd ber ev ev vekirina vê konsuliyê û vê girîngiyê teban girîngiya wê çi ye? Meselen me pêşbînî dikir ser astê bilindtir jî hazir bibin bû vekirina bes diyar e bar cêgirê wezîrî belê cêgirê wezîrî bû karûbarên kargêrî û Bes diyar e bar û zirûf û wekû dibên kawdanê Amerîka û di vî wezî de û erkê de renge mecalê hinde nabî. Yani pênexweşî an dilgiranî. Em dê jî meselen felen Iraq neya ew diye neya neya murtahet vê vê proseyê de ev proseya serkevtî. Tesewira Iraqê hukimranê Iraqê çi ye bo vî babetî? Dîtina min ew e Ku siyasetmedarên Iraqê an hukimranên Iraqê Bexda wê hizrê dikin ku Amerîka ya pîviyê ye bernamekê hey ku bi şêwekê ciyawaz munfasil dabraw li Iraqê teamulê li gel herêma Kurdistanê bike. Yanî bi şêwekê cuda vê rêhê ve berê şûl û siyaset û perepedanê pîtepêkirinê di rêka herêmê de rêka vê konsilê de hemî rê û divêt yanî Li gel herêmê, gel hikûmeta herêmê şirîkatiyeteka stratejî çêket bû çi bû çi ev çêkirine nav serdemekê pirî gêjelok û tewettur û ewêdiyê de şerîka ku şerîkê esasî yê girîng bû Amerîka ew e. Ê bawer pêkirî. Cê bawer pêkirinê ew e ku herêma Kurdistanê û serkidatiya siyasî ya Kurd Çêt di vê zemenê tewetturê de harîkariya Amerîkayê biket bû nehêlana aloziya, berpakirina aştiyê, seqamgîriyê, pêşkeftina aborî di mintiqê hemî de ne. Taban tu zanî ke ku dibên xalê di girjiyê ev mintiqa ya tijî xalê di girjiyê ye. Çi cihê mesela seheke Îranê, seheke Sûriyê, seheke Tirkiya, Iraqê alozî û girjî û ew ê tey. Belam cihekî aram aram herême û ewa cenabê te jî amaje pê kirî ev kormor û mesaîla tîrorîstî ku hatine encamdan û mesela. Şêwandina barê asayîşa li herêmê belê gelek girêdayî ne. Bo çi girêdayî nîne? Girêdayî ye çunkî ewa divêt peyameka ne rastexwe yan peyameka silbî, nerênî bidene Amerîka, bidene desthilatê Amerîkî, bidene layenên siyasiyên nêwdewletî ku herêm neya musteqir e. Me ilm we nîne. Baş. Ew me Ya baştir zanin musteqir e, Belê. Lê dîsa jî pêtivî ji aliyê nêvdewletî ew e ku vê aramiyê biparêzin. Çimkî serokwezîran jî piştî hêrişa Kormor yekser peyamê de êmaja pê yekê kir. Pêtiviyê Amerîka, hevpeymanên me ya pêtivî bi pêşkêşî Herêma Kurdistanê bikin taybetî jî sîstemên bergiriyên dije dronan e, sîstemên bergiriya esmanî ne. Dihî jî Donald Trumpê êmaja pê yekê kir. Nuke em yê hizir tu yekê de bikin, cidî kar ser wê yekê bikin, eva pêtivî pêşkêşî Herêma Kurdistanê bikin. Bi vekirina evê qunsulxaneyê rêk dê çend ya xweştir bit karekê wisa bête kirin. Ez ewa serinca me rakişe zêdetir. Çi cara Trump wisa bi lez bersiva hîç daxwaziyeka layenên siyasî yên yêd Ewropî yêd Ukranî neda. Wextê wisa vî dereca bi lez caba bersiva serokê hikûmetê da bo dabînkirina sîstemê bergiriyê. Drona û mûşek va û got em dê hizra xwe em dê dîrasekin û teban ekîd lazim e bête dîrasekirin. Tesîratê wê îcabî û silbî û egin ser siyaseta derveya Amerîkî û ser weza herêmê. Belê. Dabînkirina emniyeteka zêdetir an em wekû em bêjin mustelehê eskerî bêjin parastina esmanê herêmê tiştekê girîng e di siyaseta Amerîkî de ya hatiye berçavkirin û hate dîrasekirin û erkê konsuliyê ye ku Xwe esil jî de heta beşekê taybetî bûdceya Amerîkayê jî bo harîkarîkirina pêşmergeyê salê derbas bû û vê salê jî hatiye terxankirin. Ev jî yek ji egerên giring e. Ev meselen wekî şirovekar dibêjin ev mesaheta erdî ew hatiye dabînkirin bo vê konsuliyê û ev kujmê parê ku lê hatiye mesrefkirin bawer nakim bo hindê bê ku konsulxaniyeka katî yan demkî bît bo fetreka taybet û kotayê berê xwe belkî ez tesewir dikim bo fetreka mana vê konsuliyê fetreka dûr û dirêj û dûmdirêj dimînît çendeheka dimînît. Çend deheka demînît heta erkê xwe yê stratîcî, erkê xwe yê lojîstîkî bi şêwekê plandarêjraw, bi şêwekê medrûs, şêwekê vekoler bête cêbecêkirin û bişên Babetekî dî jî heye. Kêşeyên dî li vê re, kêşeyên dî babetê şerê dijî terorê jî ew wekê senterek dê tevkaranîn demet bê zêdetir em vî babetî jî em dê behs kîn berêz mamosta Hoşeng Bawanî şirovekarê siyasî yê taybetê Kurdistan 24 ez gelek xweşhal bîm ev rike jî em pêk bin. Spas bo heval. Gelek xêr. Her bijî.